Ji avê veqete. Tu çi got? Ax çî dibêje? Li ser comerdiya mirinê û zikrişiya jiyanê dastanan dibêje. Ev serê çendik û çend sal in negêj dibe, nediweste, bê ku ji kesekî bixwaze, bê ku ji kesekî bitirse yan jî şerm bike, dibêje, Te çi li ser axê got? Ba jî ji min re got, Te çi got û çi negot? Te çi got? Tê bi min re werî vê mirinê jî yan tê min bi tenê bihêlî? Bi tena xwe îdî bes were şewata min. Eger ewr û baran ji te bixeyidin, dê welat ji te re çi bikin? Eger welat û biyanî ji te bixeyidin, dê helbest ji te re çi bikin? Eger helbest ji te bixeyidin, dê azadî Ji te re çi bike? Weke çemekî rêwî tê biçî. Di şeveke sêwî de dê biçî. Di nava bêdengiyeke tal û sincirî de tê li min vegerî. Min bi xwe re bibî û biçî. Te çi got? Tê bi min re werî vê mirinê jî yan tê min bi tenê bihêlî, bi tena xwe îdî bes were şewata min. Vê carê daristaneke ji stranbêjan, welatekî ji evîndaran û bendewaran, kujer, diz û helbestvanan bi xwe re bîne. Ji axê rabe, weke giya rabe, ji tirsê xwe dawşîne, weke dengê flût û klarînêtê ji bin axê rabe, ji avê veqete. Weke genim, weke xwê, weke dengê tenbûr û bilûrê bi guneh yan jî bêguneh. Ji avê veqete. Ev jiyan tabloyeke nîvçe ye û ez ne şêwekar im. Ev mirin helbesteke nîvçe ye û ez Ne helbestvan im, ev şev xewneke nîvçe ye û ez ne razayî me û ne şiyar im. Ew romana tu dixwînî evîneke nîvçe ye û evlînên nîvçe bê dawî ne. Helbestên ku dinivisînim tawanên nîvçe ne û ez tawankarekî û kujerekî nebaş im. Helbesta ku niha ji te re dixwînim fîncana min ya qehwê ya dawî ye, dê vexwim û biçim. Li ser comerdiya mirinê û. û zikreşiya jiyanê te çi got? Agir jî ji min re got. Te çi got, çi negot? Te çi got? Tê bi min re werî vê mirinê jî yan tê min bi tenê bihêlî?